Dema ku ev sîstem entegre yan jî îndîmacî sîstema Sûrî bibe gereke bi hemû hêza xwe bi hemû saziyên xwe bi em bêjin wan destkeftî hatine avakirin vî rengî tevlî bê. Di nav wan de jî him hêza YPJ'ê a ku xwedî dîrokekî mezin e ji berxwedaniyê, dîrokekî mezin e ji tekuşînê, mîrasekî me ji bo jina hema dayî çêkirin. Îro YPJ ne tenê bûye nasnama jina Kurd, bûye nasnama jina berxwedêr di Rojhilata Navîn de jina ku em bêjin li hemberî heme dagirkerê, li hemberî heme teslîmkarî ku dixwazin jin bê îrade bikin û dibêjin jin nikare rajê sîleh lê belê bi ezmûneya YPJ îro da isbatkirin jin dikare rajê sîleh, jin dikare parastina xwe bike, jin dikare ji bo hebûna xwe û hebûna gelê xwe berxwedanekî mezin bike. Em ji hikûmeta nû re dibêjin, hikûmeta demkî ê ku hatê ku niha Sûriyê bi rê ve bibe, em ji wan re dibêjin mafê hemî pêkhatiyê di hundir Sûriyê de heye ku Sûriyekî dîmiqrat be. Destpêkê de jî mafê jinê hebe. Ji ber ku jin civakê hemî bi rê ve dibe. Eger mafê jinê jî di hundir destûrê Sûriyê de jî tune be, zanibe Sûriyekî ne dîmiqrat e. Sûrekî desthilatdar e. Sûrekî bi zihniyetekî, bi hişmendiyekî eşq û teessufî û sinnî bi wî tûnî gereke Sûriyê ku bi rê ve bibe. Em jî vî tiştî qebûl nakin. Em dibên Sûriyê ê hemî pêkhatiya ye, her kes tê de jiyan bike bi awayekî dîmokrat û destpêkê de jî mafê jinê hebe.